Serokê Şarederiya Mîrdîna Bakurê Kurdistanê siyasetmedar Ehmed Turk li gel şandeke ji hin nûnerên şarederiyên Bakurê Kurdistanê û HDP'ê seredana Kantona Kobanî kirin û di daxuyaniyeke taybetî de ji tora medyayî ya Rûdawê re Ehmed Turk got ku divê gelê Kurd Kobanî ji bîr neke û alîkariya wê berdewam bikin. Ê Kobanî di Kurdistanê de bûyî destanek, bûyî dîrokek, dîrokek bi herfê zêrîn hatî nivîsandin. Lê wextek em nikanibin Kobanî carek din ava bikin û gelê xwe yê Kobanî em nikanin lê xweyî derkevin, rastî ji Kurdan re kêmasiyek mezin e. Ê le demek dirêj derbas bû. Lê bûyer wexta nû dibin tim di hişmendiya gel de yî. Lê wexta bûyer hebkî kevn dibe wek tê ji bîra kirin. Me xwest îro 25 kamyon bi erebe û me alîkariyek me anîn vê derê. Di derbarê nûavakirina Kobanî de Ehmed Tirk ji Rûdawê re diyar kir ku wê nêzîk kongreyek bi beşdarbûna hêzên Kurdistanî li Amedê ji bo piştgiriya nûavakirina Kobanî li dar keve û got ku divê Neteweyên Yekbûyî jî alîkariya Kobanî û gelê Kurd bike. Ji bo avakirina Kobanî xebatek çêdibin. Ew xebat di demek nêzîk de ew ê nîşan bide. Em bawer dikin di demek nêzîk de ev civîna jî ew ê pêk were. Yekîtiya Netewî kanin di vî awî de alîkariya kê bikin. Ew yanî di sîstema Yekîtiya Netewî jî de ev heye, ev alîkarî heye, ev yek jî. Eger di aremî û aşîtî dewletê navnetewî dixwazin, gerek berxwedana Kurd bidin ber çavê xwe û alîkariya gelê Kurd bikin. Serokê Şaredariya Mêrdînê li ser şerê Kurdan li dijî rêxistina DAIŞ'ê ji Rûdawê re got ku kes nikare wekî gelê Kurd berxwedanê li dijî DAIŞ'ê bike, ji ber wê Divê hêzên navdewletî alîkariya hêzên Kurdî bikin. Lê îro ne gelê Kurd ba, ev çetê DAIŞ'ê belkî nikanîbû hate sekinandin. Rastî jî. Lê hemû dinya zanibe kî ev berxwedana gelê Kurd ne ji bo gelê Kurd tenê yî, ji bo hemû gelê herêmê yî, ji bo azadiyê yî, ji bo demokrasiyê yî. Îro em zanin bi teyare, bi koalîsyonê yanî gelek tişt çêbûn. Lê ev tenê ne bes. Em dixwazin wextek Rojhilata Navîn ji va çetana paqij bibe, gerek alîkariyek hîn xurt çêbibin. Her wiha Ehmed Turk got ku wekî di warê leşkerî de hêzên Kurdî temen didin, divê di warê siyasî de jî hêz û partiyên Kurd yekîtiya xwe xurt û ava bikin û bi bawerî ew ji hev nîzîk û alîkar û piştgirê hev bin. Hêz û partiyê Kurd jî di vê demê jî mecbûr in yekîtiya xwe ava bikin, yekîtiya xwe berfireh bikin û bi biratiyak, bi baweriyakê îro alîkarî hev bibin. Di warê çekdarî de rastî gelê Kurd gelek berdêl danin. Ê di warê siyasetê jî gerek ew kêmasiyê di nav xwe de em rakin, em yekîtiya xwe, biratiya xwe li ser temelê demokrasiyê em ji nû de ava bikin. Ji aliyê Kobanî ve Serokê Desteya Cîbicîkar ya Kantona Kobanî Enwer Mislim û berpirsên komîteyên Rêveberiya Demkî pêşwaziya Ehmed Turk û şanda li gel wî kiribûn. Ji destpêka êrîşa rêxistina DAIŞ'ê de li ser herêma Kobanî ev cara sêyemîn e ku siyasetmedar û Serokê Şaredariya Mêrdîna Bakurê Kurdistanê Ehmed Turk tê seredana Kobanî û vê cara dawiyê ew ji bo derbaskirina alîkariyên mirovî seredana Kobanî dike. Emer Kalo, Rûdaw, Kobanî.